ev yekemîn dîbeyt e di navbera berbijêrên serokatî Amerîkayê de sala 1960 dîbeyt di navbera John Kennedy berbijêrê Demokrat û Richard Nixon berbijêrê Komarî de hate encamdan. پێویستە زەڵال بکەم کو بنەرîna min weke pêwîst me kar nekiriye û ez weke Emerîkiyekî bi wê pêşveçûna me ya ku heye nerazî me. Ev welatekî mezin e, lê binêrîna min em dikarin mezintir bikin. Ev welatekî bihêz e, lê binêrîna min em dikarin bihêztir jî bikin. Ez bi tevahî hevnerînim li gel wê helwesta ku îşev John Kennedy derbirî ku divê Amerîka ber bi pêş ve biçe lê ne li gel wê nerînê me ku ji axaftinên îşev û gelek daxuyaniyên din jî bi dema kampeyna hilbijartinan da nîşan pê hatiye dayîn ku Amerîka gihiştiye riyeke girtî. Ji wê rojê ve piştî her 4 salan carekê di çend heftiyan de berî hilbijartinên serokatiyê gelek dîbeyt di navbera her du berbijêrên rikaber de têne encamdan. Sala 1987 serkirdeyên her du partiyên Komarî û Demokratan bi hev re biryar da komisyona taybet ji bo dîbeytan durist bikin. Komisyona dîbeytên serokatiyê dezgeheke bêalî ye û karê wê rêkxistina dîbeytên di navbera berbijêran de ye. Yek ji girîngtirîn karên komisyonê diyarkirina organîzerekî ye ji bo dîbeytê. Hilbijartina kesayetiyekî bihêz ji bo encamdana dîbeytê di navbera berbijêrên serokatiya mezintirîn zilhêza cîhanê de karekî nehêsan e. Komisyona dîbeytên serokatiyê ji bo yekem carê di navbera Donald Trump û Joe Biden de pêşkêşkarê navdar ê kanala Fox News Chris Wallace destnîşan kiriye. Her çi qasî Chris ji bo kanala Fox News alîgiriya Trump dike lê ew bi wê yekê nas kiriye ku rexnegirekî tundê Donald Trump e. Hevdem di hevpeyvînên xwe de li gel Trump pirsên tund arasteyî wî kirine. Ez dibînim ku mirin bi koronayê li New York û Chicagoyê zêde bûye. Teqekirin jî zêde bûye. Tu çawa şirove dikî û çi divê derbarê da dikî? Ez wiha şirove dikim ku ew bajar ji aliyê demokratan ve têne birêvebirin bi awayekî lîberalî birêve dibin. Ew babetên sereke ku dibine xalên danûstandinê di navbera Trump û pêşkêşkarê dîbeytê Chris Wallace de ku derbarê wan xalan pirsan ji her yekî ji wan dike. Ew xal jî ji warên aborî, petaya korona, tundûtîjî û regezperistiyê li Amerîkayê pêk tên. Her wiha babeta dadgeha bilinda Amerîkayê hejmarekê ji senatoran jî di nameyekê de daxwaz kiriye ku pirsa guherîna keşûhewayê û krîza jîngehê jî bibine babetên serekeyên dîbeytê. Temenê Chris Wallace 72 sal e û ji vî alî ve ji her du berbijêran nêzik e. Ji sala 2003 ve li kanala Fox bi mûçeyekî salaneyê $4 milyon kar dike.